Civata Sînatoya Amerîkî budceya hikûmetê pesend nekir da ku rê li ber girtina nîvcoya hikûmetê bigire. Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken berevaniyê li siyaseta derve ya Serok Joe Biden dike. Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartinan li Iraqê dibêje 100,000 kes hîn jî kertên xwe yên elektronî yên dengdanê nestendine. Ji stûdyoyên Dengê Amerîka li Washington silav gelî bîneran û hûn bi xêr hatine bernameya Kurd Connection. Lay min îşewa îdemetan xweş. ئەنجومەنی سنات لە ڕۆژی دووشەممە شکستی هینا لە تێپەڕاندنی پرۆژە کانۆنیک بۆ خۆلادان لە داخستنی بەشێکی حکوومەت و ڕێگاگرتن لە دواکەوتنی دانی قەرزەکانی فیدراڵ لە دەستپێکی هەفتەیەکی گرنگدا کە چێژ دەخاتە سەر ئەو ئاڵنگاریانەی کە ڕووبەڕووی کانگرێسی بە زەقی دابەشکراودا بووەتەوە. یاسادانەرانی کۆماریەکان لە ڕۆژی دووشەممە بە دژی پڕۆژەکە بریاریاندا و دیموکراتەکانی ناچار کرد بە دوای ڕێگەکانی تردا بگەڕێن بۆ ئەوەی حکوومەت بە کراوەیی بمێنێتەوە تا پاش ڕۆژی پێنجشەممە و بەرزکردنەوەی ئاستی قەرزەکان پێش ئەوەی وەکو چاوەڕوان دەکرێ حکوومەت لە دانەوەی قەرزەکانی لە کۆتایی مانگی ئۆکتۆبر یان سەرەتای نۆڤەمبەر دوا بکەوێ. دەنگدانەکان 48 بەرامبەر بە 50 شکستی هینا. Ev hefte hefteya karê giran e. Ev yek axaftina Seroka Civata Nûneran li Kongresa Amerîkî Nancy Pelosi bû. Tê çaverêkirin qanûndaner li Kongresê vê hefteyê deng bidin li ser projeyaseyekê ji aliyê her du partiyan ve bi yek trilyon dolar. Ew her wiha dengdanê dikin ji bo pakêteke xerciya civakî bi nirxê 3.5 trilyon dolar ku Demokrat pişta wê digirin û bingeha ecindeya rêveberiya Serok Biden e. بەرنامەی ناوخۆی بەڕێوەبەرایەتیەکەی بایدن ئەم هەفتەیە بەرەو ڕووی تاقیکردنەوەیەکی مەزن دەبێتەوە، ڕێبەرانی کۆنگرس خەریکی دانوساندنن سەبارەت بە دیاریکردنی کاتی دەنگدان لەسەر پرۆژە قانونێکی ژێرخانەیی هەردوو پارتیەکە کەوا ڕەنگە ببتە مایەی زیادکردنی خەرجی ڕێگاوبانەکان، پردەکان و پرۆژەکانی تر. هەندێک لە ئەندامانی پێشکەوتووخوازان لە پارتی دێموکرات دەڵێن دەنگ بەو بەرنامە یەک ترلیۆن دۆلارییە نادەن ئەگەر لە هەمان کاتدا دەنگیش لەسەر پرۆژە قانونێکی مەزنتری خەرجی کۆمەڵایەتی نەدرێت کە سێ ترلیۆن و نیو دۆلارە، واتە پرۆژەکەی جۆ بایدن بۆ بنیادنانەوە بە شێوەیەکی باشتر. سەرۆکی ئەنجومەنی نوێنەران نانسی پلوسی بە بەرنامەی ئەم هەفتەی ئەی بی سی گوت وێدەچێت یەکەم جار پرۆژە قانونێکی بچووکتر باس بکرێت و خەرجی بەرنامەیەکی گەورەتر وێدەچێت کەم بکرێتەوە لەگەڵ بەردەوامبوونی دانوسەندنەکاندا. ئەمە لەبارەی میانەڕەوەکانەوە بەرامبەر بە پێشکەوتووخوازان نییە، زۆرینەی هەرە زۆری پارتەکەمان جگە لە ژمارەیەکی کەم نەبێ کە من ڕێز لە بۆچوونەکانیان دەگرم، پشتیوانی لە ڕوانگای جۆ بایدن دەکەن، ئێمە پەسەندی دەکەین، سەرکەوتن لەم هەفتەیەدا وەدەست دەهێنین. کێشەیەکی دیکە لە ئاسۆدایە، لەوانەیە لە ناوەڕاستی مانگی 10 حکومەتەکە پارەی نەمینێت، ئەمە بەپێی ڕاپۆرتێکی ئەم دواییە. ئەوسا لەسەر کۆنگرس پێویست دەکات سنووری قەرزکردنی بەرز بکاتەوە بۆ ئەوەی بتوانێت پارە قەرز بکات بۆ دابینکردن بۆ خەرجییەکی یەکجار زۆری کە پێشتر پەسەند کراوە بە خەرجی لەشکری و بیمەی کۆمەڵاتییەوە. هەفتەی رابردوو رێبەری کەمینەی سەنەت میچ مەکانۆڵی کۆماری گوتی کۆمارییەکان یارمەتی دیموکراتەکان نادەن ئاستی قەرزکردن بەرز بکەنەوە بە بیانۆی ئەوەی کەوا دێموکراتەکان پێویستە هەر بە خۆیان ئەوە تێپەرێنن چونکە ئەوان ئامادەن پرۆژەیەکی سێ تریلیۆن و نیو دۆلاری تێپەرێنن کەوا زۆر لە کۆمارییەکان دژین. یاریی ڕۆڵێتی ڕووسی لەگەڵ ئابووری ئێمەدا مەکە، پەلە بکەیت و ئاستی قەرزەکانت بەرز بکەیتەوە بۆ ڕووماڵکردنی خەرجیی ئەو هەموو شتانەی کە لە ماوەی ساڵەکەدا کردووتانە. بەڵام زۆر شت لە مەترسیدان، داخستنی بەشێک لە حکومەت بۆی هەیە لە دواترێی ئەم هەفتەیە ڕوو بدات ئەگەر کۆنگرس قانونێکی خەرجکردن پەسەند نەکات. چاوەڕوان دەکرێت سینات پرۆژە قانونێک وەبەرچاو بگرێت کە ئەنجومەنی نوێنەران پەسەندی کردووە کەوا سنووری خەرجکردن درێژ دەکاتەوە، ئاستی قەرزکردن بەرز دەکاتەوە و یارمەتی دابین دەکات بۆ کۆمەڵگاکانی کە بەهۆی کارەساتەکانی سروشتییەوە زیانیان لێکەوتووە، هەروەها بۆ پەنابەرانی ئەفغانی. ئەنتنی بلینکن، وەزیری دەرەوەی ئەمریکا بەرگری لە ڕیبازی تۆمارکراوەی دەرەوەی سەرۆک جۆ بایدن دەکات، لە کاتێکدا بەڕێوەرایەتەکەی ڕووبەڕووی گوشار دەبێتەوە لەسەر سەوداکردنی لەگەڵ کۆچبەرانی هایتیدا لەسەر سنووری ئەمریکا و کشانەوەی ئەمریکا لە ئەفغانستان و هەروەها سەودای ناوەکی کەشتی دەریایی لەگەڵ ئوسترالیا کە فەرەنسای توڕە کرد. سەرۆک جۆ بایدن هەفتەی ڕابردوو بە کۆمەڵەی گشتی نەتەوە یەکگرتووەکانی گوت، جیهان لە خاڵێکی وەرچەرخاندایە و بایدن پەیمانی دا لە سەردەمی جەنگە بێوچانەکانەوە بگۆڕێت بۆ دیپلۆماسیەتی بێوچان، بەوەی کە ئەمریکا وابەستەیە بە دامەزراوە فرە لایەنەکانی وەک نەتەوە یەکگرتووەکان، بەڵام ئەم کشانەوە خێرایەی ئەم دواییەی ئەمریکا لە ئەفغانستان بە بێ ئاماژەدان بە ژماری ئەو ئەفغانیانەی یارمەتی ئەمریکایان دا و لە ئەفغانستان بەجێهێڵدران تەنها یەکێکە لە ئاستەنگەکانی سیاسەتی دەرەوە ئەوەی کۆشکی سپی لەم هەفتانەی دواییدا ڕووبەڕووی بۆتەوە. لە نەتەوە یەکگرتووەکان ئەنتونی بلینکن وەزیری دەرەوەی ئەمریکا ڕووبەڕووی هەندێک پرسیاری قورس بووەوە لەسەر ئاستەنگەکانی سیاسەتی دەرەوەی بایدن. پەیامنێرێک ڕووی دەمی کردە بلینکن و ئاماژەی بە کشانەوەی بێسەروبەری ئەمریکای لە ئەفغانستان کرد و هەروەها ئەم ڕێکەوتنە نوێیەی ئاسایشی نێوان ئوسترالیا و ئەمریکا و بەریتانیا ئەوەی فەڕەنسای توڕە کرد و هەروەها قەیرانی سنووری. بلینکن لە وەڵامدا گوتی هەموو ئەوانەی ئەو لە نەتەوە یەکگرتووەکان قسەی لەگەڵیان کردووە سوپاس و پێزانینیان بەرامبەر ڕوانگەی سیاسەتی دەرەوەی بایدن دەربڕیوە. ئەمریکا سوورە لە سەر نزیکەوە کارکردن لەگەڵ وڵاتانی دیکە. ئەمریکا تێدەگات لەوەی کە نەک یەکێک لە کێشە گەورەکان و ئاستەنگەکان ئەوانەی ئێمە ڕووبەڕووی دەبینەوە و ڕووبەڕووی هاوڵاتیانمان دەبێتەوە، ئەوانەی کە باسمان لێوە کردن. هەر لە کۆڤیدەوە بگرە هەتا دەگاتە کەشوهەوا و کاریگەری تێکدەرانەی تەکنەلۆژیاکانی تازە سەرهەڵدراو. هەر بۆیە هیچ یەکێک لەم کێشانە ناتوانێت هەر یەکێک لە ئێمە بە تەنیا خۆی چارەسەریان بکات. بەڵام زۆربەی شارەزایان کۆکن لەسەر ئەوەی کە بەڕێوەبەرایەتی بایدن دووچاری هەندێ شکستی سیاسەتی دەرەوە بۆتەوە، لەوانە توڕەکردنی فەڕەنسا. بە دڵنیاییەوە سەنگی چەقی قورسایی ئەم بەڕێوەبەرایەتیە نوێیە لە نێو وڵاتدا سەنگی خستنە سەر پەتاکە و ڤاکسینەکان و هەروەها دۆخی ئابووری بووە. بەشی زۆری کاتی خودی سەرۆک هەرچەندە لەم هەفتەیەدا لە نەتەوەیەکگرتووەکاندا دوا، پێم وایە بەشی زۆری کاتی سەرۆک لەم هەفتەیەدا بەسەری دەبات بە هەوڵدان بۆ تاوتوێکردن لەگەڵ کۆنگرێس و قایلکردنیان بە پلانی ژێرخانی ئابووری خۆی و سەلامەتیی تۆڕەکانی کۆمەڵایەتی. شارەزایانی دیکە دەڵێن، بایدن بە وردی سەنگ دەخاتە سەر چارەسەرکردنی کێشەکان لە وڵاتدا، ئەوەش هەندێ جار لەسەر حسابی جێبەجێکردنی سیاسەتەکانی دەرەوەیە. یەکەم، ئەوە بیرکردنەوەی پەرتەوازە دەکات و هەروەها وای لێدەکات سەرسەختانە و پێشم وایە بە مەبەست سەنگ بخاتە سەر لادانی گرنگیدانی بەوەی دەیەوێت ئەنجامی بدات و هەتا ببێتە سەرۆکێکی گۆڕانخوڵقێنەر لەنێو وڵاتدا. برایان کوتڵیس گوتی، دەشێت هەندێ لە کێشە درێژخایەنەکان لە وەزارەتی دەرەوەی ئەمریکا ئەوانیش ڕۆڵێکیان هەبووبێت. من پێم وایە کە بڕێک لە بەریەکهەڵوەشاندنی دامەزراوەیی لە نێو بابەتی ئەم لایەنانەی دیبلۆماسیەتی سیڤیلی ئەمریکادا وەزارەتی دەرەوەیدا هەبێت. ئەمە شتێکی نوێ نییە و تەنانەت پەیوەندیشی بە بەڕێوەبەرایەتی بایدن یان ترەمپەوە نییە، بەڵکو ئەمە کێشەیەکە لە مێژینەی بنەڕەتیی ئەم ڕێکخراوانەیە لە یانزەی سیپتەمبەرەوە ئەوانەی لە لایەن پنتاگۆن و ئاژانسەکانی هەواڵگری بە زەقی باڵی کێشاوە. کریستۆفەر سکالوپا لە ئەنجومەنی ئەتلەنتیک بە دەنگی ئەمریکای گوت ڕەنگە ئۆباڵی ئەوە بەشێکی بکەوێتە ئەستۆی کۆنگرس. پێم وایە هێشتا لە وەزارەتی دەرەوە و لەنێو وەزارەتی بەرگریدا بڕێکی کەم باشبوون بەدی دەکرێت سەبارەت بە کەمتەرخەمییەکانی ساڵانی ترەمپ، هەروەها بە هەر هۆیەکیشەوە بێت پشتڕاستکردنی بەرپرسانی باڵا لە چەندان لەم پۆستانەدا سست بووە. بەڕێوبەرایەتیەکە هەتا ڕاددەیەک سست بووە لە بەربژارکردنی کەسەکان و ئێستاش کۆنگرێس زۆر سستە لە پشتڕاستکردنی ئەو کەسانە. هەروەها کاتێک بە تایبەت بیر لە ئاسایشی هەردوو بەرەی ئەتڵەسی دەکەمەوە، ئێمە باڵوێزێکمان بۆ هاوپەیمانی ناتۆ نییە. بلینکن کە لە پاریس گەورە بووە، پەیمانی داوە بەوپەڕی توانایەوە کار بکات بۆ گێڕانەوەی پەیوەندی دۆستانەی ئەمریکا لەگەڵ فەرەنسا و دەڵێت ئەوەش کاتی پێدەچێت. Cîgirê Alîkarê Wezîrê Derve yê Amerîka Joey Hood ji Dengê Amerîka re behsa hewlên Amerîkî dike ji bo piştgiriya diyaloga Kurdî-Kurdî li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Ji bo vê mebestê Birêz Hood dibêje peywendiya wan bi jimareke aliyên Kurdî re heye. Hikûmeta Amerîkî peywendî digel hejmarek hevparên Kurd heye ji Silêmaniyê bigire heta bi Bakur û Rojhilatê Sûriyê re. Ji ber ku em ev grûp bi hev re kar bikin wê bihêztir bin ji dema ku bi tena xwe yan li dijî hev kar bikin. Ji ber vê yekê jî em baştirîn hewlên xwe didin ji bo. Piştgîriya diyaloga Kurdî-Kurdî da ku bi hev re DAIŞ têk bibin. Em dikarin li ser aramkirina rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê kar bikin û alîkariyên mirovanî bo kesên pêtivî pê hey bînin, bi taybet li deverên ku ji jenosayda DAIŞ'ê rizgar bûne. Derbarê gefeyên Tirkiyê ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî Birêz Hood ji Dengê Amerîka re got ku Amerîka fikarên hemû aliyan dide ber çavan. Helbet em digel hevparên xwe li Tirkiyê, Iraqê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê diaxivin derbarê metirsiyên ku em hemû rû bi rû dibin. Em dizanin ku hikûmeta Tirkiyê derbarî êrîşên pkk li ser deverên wê bi fikar e. Em digel wê yekê ne ku mafê Tirkiyê heye berevaniyê ji xwe bike. Em her wesa dizanin heta ku em pêşketinekê li dijî aîdeolojî û tektîkên komelên weka pkk pêk bînin, divê em hemû bi hev re kar bikin. Lewra em dixwazin vê yekê bi rêka diyaloga kurdî-kurdî bi cî bînin û bi rêya diyaloga me bi hikûmeta Tirkiyê re. Di hevpeyvîneke de li gel televîzyona CBS ya Amerîkî, Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bang li Amerîka kir ku hêzên xwe ji Iraq û Sûriyê vekişîne. Erdogan got, Divê Amerîka ji Sûriyê û Iraqê derkeve wekû çawa ji Efxanistanê derket. Li ser vê mijarê û hinek mijarên din, nuha şirovekarê siyasî yê Hejarê Şamil bi awayekî zindî ji Mosko bi me re ye. Mamoste, tu bi xêr hatî. Berî her tiştî dixwazim nas bikin, çima di vê demê de Serokê Tirkiyê axaftineke wisa ji Amerîka re dike. Silav û rêz kekê Sîrwan. Helbet daxuyaniya Serokkomarê Tirkiyê Erdogan tenê Amerîka re girêdayî nîne, Rûsya re girêdayî ye biçekî jî. Eslinde Erdogan ev peyame Amerîka re nade, Rûsya re dide. Rûsya re dide. Ji ber vê yekê em pêwîst e hemû manzara, manzara pozîsyon bînin bercava xwe. Vê derê em fehm ev ê hereketê Erdogan dikarin fehm bikin. Em dizanin ku 17 Îlonê 2018 li Soçî çar sal berê, tam çar sal berê navbeyna Pûtîn û Erdogan peyameke hatî îmzakirin. Gor vê peyamê 15 cotmehê heta 15 cotmehê pêwîst bû ev hêzên ku dijî Esed in 15 20 kilometre dûr bikevin û vê derî heremên bêçekkirî bê avakirin. Ev wezîfeyê jî Erdogan re hate dayîn. Çar sal derbas bû Erdogan wezîfeyê xwe pêk neanî. Rûsya jî ji vî pir aciz e. Nav vê hefteyên dawî de tiştên eceyîb çêdibe. Ev van tiştane em yek bi yek bînin bercava xwe vê çaxê daxuyaniya Erdogan hê em hê baştir dikarin fehm bikin. Tirkiye hefteyên dawî de 4000 leşker û kesit teknîkê giran, çekên giran anî Îdlîbê. Hemen Birêz Birêz Şamil berî berî tu were ser vê babetê ez dixwazim pirsek din ji te bikim di derbarê daxuyaniya Erdogan de. Bi rastî Tirkiye ti fişar yanî kertên fişarê di destê wê de hene ku zextê pê li ser Amerîka bike ku Amerîka yan zorê lê bike Amerîka ji Sûriyê derkeve yan bihêle ku Amerîka biryarekê derbarê Sûriyê bide. Nikare Erdogan blofê dike. Erdogan blofê dike ji ber min xas blofê wî îzah bikim. Yani ev anî başê berpirsê serokê karê derva li Sûriye Faysal Migdad got ku Tirkiye gerek ji vê derê der ji Sûriye derkeve. Hemen peyvî Rûsya daxuyanî da got Tirkiye gerek ji evê derkeve, ji Sûriye derkeve. Peyvê peyvê Erdogan Rûsya re negot du derkeve, got Amerîka du derkeve. Ev peyam rastirast ji bo evê ye, ji bo Putin e, ji ber ku pozîsyonê pozîsyona Tirkiye li Îdlîbê, li Sûriye pir lewaz e. Pozîsyona Rûsya xurt e vê derê û Sûriye û Rûsya dixwazin ku Tirkiye ji vê derê derkeve. Belke taktîkê jî dikin yani belke Putin 100% nixwaze ku Tirkiye ji vê derê derkeve. Niha her kes kartê xwe dilîze. Tu niha ev teleb kir Erdogan. Niha ji Putînê dixwaze ku xwaze ku li Îdlîbê navbeyna hêzên Sûriya û navbeyna hêzên Tirkiye herême tampon bê çêkirin. Ev telebekî pir girîng e ji bo ke here Moskva ev telebe xwe pêk bîne ev ê Putin re bêje dedît min Amerîka re teleb kir ku Amerîka pêwîst e ji ev ê derkeve. Ev dizanin ku navbeyna Amerîka û Putin erê fermo. A na bibûre min dixwest ez tenê li ser wê yekê teqez bikim ka gelo anka sibe di hevdîtina Putin û Erdogan de roja çarşemê helbet Sûriye di serê lîstê de ye di vê ecindeya di wê de wê çi babetên girîng di nerîna te de were gotûbêjkirin babeta Idlibê ye babeta Rojavayê Kurdistanê ya hinek babetên din in ku heger dikaribe bi temaşevanên me re parve bike. Ez bawer dikim ku rewşê Rojavaya Kurdistanê zêde nayê goftugokirin. Îdlîb bê goftugokirin û bazar derdora Îdlîb bê goftukirin. Yanî Îdlîb behane ye. Îdlîb behane ye Erdogan bêje ku me re navbeyne hêzên Sûriye Tirkiye evekî çêke. Herêmekî ewlekarê em çêkin, tampon çêkin. Yanî ji bo ku Putin gor Erdogan hereket bike, Erdogan pêwîst e tiştek bide. Erdogan herhalde xurcê xwe tijî kiriye diçe Moskvayê. Mimkun e vê derî çend tawîzê bide Putin re. Putin jî bi rastî jî taktîkekî pir husta ye, husta ye. Helbet jî eger navbeyna wana de peyamekî çêbe ev 100% dê vê mena ki Putin ji Erdogan pir tişt girtiye, pir tişt, pir taviz girtiye. Mimkun e, mimkun e Erdogan evekî bêje, mesele çek bîne rojeve, bêje em bilî Amerîka, em ev çarsedê em ê ji ve bîstînin û berdewam bikin. Dikare ekonomîk tavizên ekonomîk bide. Mimkun e bêje ku berî berî çûyîna Erdogan got Kirim ku Ukrayna ye. Belkê bêje em fikirê xwe ser Ukrayna biguherînin. Van tavîzan eger Putin re bide, Putin mimkun e biçekî hemberî Erdogan li Sûriye nerm. A, na min ê min ê tenê got tu ba yanî tu nabîne ku ti bazarek li ser Rojava were kirin di nav di vê danûstandinên navbera Pûtîn û û Erdogan. Yanî heger hat û tiştek li ji bo Idlib ya ji bo herêma tampon hate çêkirin, tu nabîne ku beramber wê yekê wê bazarek li ser Rojavayê Kurdistanê were kirin. Helbet Rojavaya Kurdistanê her tim rojavê de ye. Her tim Tirkiye hemû evên xwe de, hemû peyaman xwe de, hemû seferên xwe de ev ê dîne rojevê, rojevê dîne. Mimkun e Putin ev mesela çawa dikare vere rojevê, rojavaya Kurdistane? Putin bêje mesele li Sûriye ne tenê Îdlîb e. Baş e. Mesele rojavaya Kurdistan jî heye. Rast e. Mimkun e ev Putin Baş e. ev ê bêje Hemberî wî artık çi gav bavê. Baş e bibûre birêz Hejarê Şamil oxta me li vê dekê daw bû. Hejarê Şamil şirovakarê siyasî tu bi me re bû ji Moskow bi awayekî zindî gelek spas ji bo beşdariya te. Spas ji bo. نوێترین هەواڵ و زانیاری. خێرایی و متمانە. لە فەیسبووکی دەنگی ئەمریکا. جۆ بایدن، سەرۆککۆماری ئەمەریکا لە ڕۆژی دووشەممە دەرزی بەهێزکەری کۆڤید 19 ی وەرگرت، چەند ڕۆژێک دوای ئەوەی بەڕێوەبەرێتەکەی سێیەمین دەرزی و یاخود ڤاکسینی ڤایزەری بۆ هەندێک کەسانی دیاریکراو پەسەند کرد. بایدن پێش ئەوەی دەرزیەکە لە خۆی بدات لە کۆشکی سپی بە پەیامنیرانی وت، دەرزیە بەهێزکەرەکان گرنگن، بەڵام گرنگترین شت کە پێویستە بیکەین ئەوەیە خەڵکانێکی زۆرتر دەرزیەکە لە خۆیان بدەن و بایدن پاش هەشت مانگ لە دووەمین دەرزی دەرزیە بەهێزکەرەکەی وەرگرت. Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartinan li Iraqê dibêje, li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê hîn jî 100,000 kes hene ku kertên xwe yên elktronî ji bo dengdanê çênekirine. Ev kert ji bo dengdana hilbijartinên dehê Oktoberê pêwîst in. Hinek kesên ku bo Dengê Amerîka axivîn dibêjin, baweriya xelkê bi partiyên siyasî nemaye. Ehmed Zêbarî hûrgiliyên bêtir pêşkêş dike. Li Hewlêr nizîkeyî 100,000 kes kartî dengdan bo هەڵبژاردنەکانی ئەنجوومەنی نوێنەرانی عێراقی وەرنەگرتۆتەوە، بەپێی کاربەدەستێکی کۆمسیۆن و زیاتریش دەڵێت. بە تەئکید ئەوەی لەو دەنگدانە کارتی دەنگدانی نەبێت، ئینجا چ درێژخایەن بێت چ کورتخایەن بێت ناتوانێت دەنگ بدات. ئێمە لە سنووری پارێزگای هەولێر 188 ی کارتەکانمان دابەش کردووە و ئێستاکە ئەو کارتانەی کە ماوە لە بنکەکان نزیکەی بۆ 100,000 کارتە بێت لە بنکەکان مەوجودە و داوا لە هاوڵاتیان دەکەین، داوا لە دەنگدەران دەکەین کارتەکانیان مەوجودە و سەردانی بنکەکانمان بکەن بۆ وەرگرتنەوەی کارتی دەنگدان. لەو خەڵکە دەپرسین کە ئاخۆ هۆکارەکانی نەچوونیان بۆ وەرگرتنەوەی کارتی دەنگدان چییە؟ هەتا ئێستا مەسەلەن وەرم نەگرتەوە نەچوومە نازانم لە کام مەکتەبیش ناوم هاتەوە و دووەمین شتیش یانی خەڵکە یانی خەڵک بە زۆربەی زۆری بڕەک بێ تاقەتە بەڕاستی یانی لەو ئابووریە سیاسیە بڕەک بێ تاقەتە. یەعنی چەند چەند جار یەعنی ئەوە تەقریبەن 30 ساڵە کێمان لە یەعنی وەعد دەبی و شتی دەبی بەڕاستی شتەکان نەهاتینە دی بەخۆم یەعنی ئێستا شەخسیەن بەخۆم زیندانی سیاسی ناوە خۆم بەڕاستی هەتا ئێستا شتەکی وایان لە بۆ نەکردم یەعنی بە هیچ نەوعەکیان تاقی نەکردم یەعنی مەسەلەن بە شتەک یەعنی بەسەرم کەنەوە بێنە لام مەسەلەن. وەڵڵاهی خەڵک دڵی شکاوە خەڵکانەکی زۆر دڵی شکاوە دڵی لە. ئەو ئەحزابانە شکاوە مەسەلەن ئێستا بۆ نموونە ئەو حیزبانە سەر دێنە شەقام دەرێ ئەمە ئەوەی دەکەن ئەوەی دەکەن بەڵێن بە خەڵک دەن خەڵکە لۆ خەڵکەی جێ بەجێ ناکەن خەڵکەش لەبەر ئەوەیە دەرێ هەموو سا هەموو ئینتخاباتەکان هەر وا بووە دەرێ دەنگکەی نادەین بۆ ئەوەی دەگەڕێننەوە. لە لایەکی تریشەوە بەشێکی زۆر لە خەڵکی کارتی دەنگدانیان وەرگرتۆتەوە و بە گڕوتینەوە دەیانەوێ ئامادەی ڕۆژی دەنگدان ببن و چاوەڕێی بەڕێوەچوونی پرۆسەی دەنگدانەکە دەکەن. هیوام وایە هەموو کەسێک کە بچتە سەر سندوقی دەنگدان دەنگی خۆی بگەینی کورد بە بەغدا دیسان بلێن ئەمە وا هاتینەوە بەرهەنگارتان دەبینەوە و ڕکابەریتان لەگەر دەکەین تا مافمان نەخۆن. هەموو بەیەک ڕەنگ و بەیەک دەنگ بن لەبەرئەوەی ئەوە لۆ حزب نییە ئەوە لەبۆ سوڵتەی زەمەنی نییە ئەوە لەبە مێژووی کوردە. بەپێی ئامارەکانی کۆمسیۆن، کۆی گشتی دەنگدەرانی سنووری پارێزگای هەولێر لە یەک ملیۆن و 275,004 کەس پێکهاتووە، لەو ڕێژەیەش 90,054 دەنگدەری تایبەت سەربازین. ئەحمەد زێباری، دەنگی ئەمریکا، هەولێر. Li hinek deverên berava Gola Wanê zuhayî ji ber bilindbûna asta germê pir zêde bûye. Zanyar dibêjin ev guhertin nîşana germahiya cîhanî ye û divê xelk Vê yekê bidin ber çavan. Bêtir agahî li cem peyamnêrê me Arif Aslan. Li derdorê Behra Wanê îsal ji ber hişkatiyê li hin deveran heya sê pîleyan germahî zêde bûye û zanyar jî diyar dikin ku ev guhartina hewayî nîşana germbûna gerdûnê ye. Doktor Pinar Bostan ku li Zanîngeha Yüzüncü Yıla Wanê li ser avê vekolîn dike, Dibêje ku li gel germbûna hewayê li hin cihên herema Wan û Bîtlîsê îsal şilî heya sih ji sedî kêm bûye. Li gor îndeksa rewşa hewayî li tevahiya herêma Behra Wanê hewa germ bûye. Ji 1975 an heta îro tê dîtin ku li gor salan bi taybet li Muradiyê û li Xelatê heya sih ji sedê şilî kêm bûye. Ev jî dide nîşandan ku li welatê me jî krîza îklîmê tên dîtin. Îsal ji ber hişkê saliyê Behra Wanê nêzî du kîlometre paş ve çoye û hin cihên dîrokî û hin wek mezelên kevn û hestiyên mirovan derketine holê. Li heman bajarokê ava bendava Koçkopriyê 80 ji sedî daketiye û bi hezaran masî mirine. Endamê Platforma Jîngehê ya Zîlanê Zeynel Abîdîn Çelebî dibêje ku bê guman tesîra germbûna gerdûnê li ser vê rewşê heye lê mirina masiyan bi hebûna bendavan ve jî girêdayî ye. Teqrîba 500-600 metreyî jorî bendavê anîn hest çêkirin santralê elektrîkê. Bê guman ew jî ku zêdetir bandor da ser ajalê ku di avê de dijîn. Lewra ku ew axima di elektrîkê re carekî derbas dibe, ew molekulê avê zindî temamî têne kuştin. Ji Geliyê Zîlan sê rûbar diherikin nava vê bendavê û li ser van rûbaran jî 20 gund hene. Çelebî got ku ava gemar ya gundan bê parizandin diherike nava rûbaran û bendavan. Gemara wan, ew ê wan hemû girêdayî çêm e. Binê sewalê xwe dişûn, hemûşkî berdidine çêm de, azot tê de zêde bûye, lewra ku azot zêde be ew florît em bêjin wek mîneral, wek oksîjen hemû tê de miriye. Êk wexta ew ku zêde be, oranê wî zêde be, ew ajalê tê de bênefes dimîne, oksîjenê dikuje. Ku bikuje jî ev mesî, ev ajalê tê de Jiyana zindî li qera xwe dixe wek we jî dît ecêbekî reşî giran e. Doktor Bostan dide zanîn ku ji ber kêmbûna şiliyan çem û behra Wanê zêdetir qirêj dibe û hêza wan ya xwepaqijkirinê jî xilas dibe. İklim değişikliğinin etkilerine. Li hember ziyanên guhartina jîngehê divê cihên şînkatî werin zêdekirin. Ji ber ku taybetmendiya daristan û cihên şînkatî ew e ku pêşiya germbûna hewayê digire. Mijarek din ya girîng, divê pêşiya çem û robaran neyê girtin, da ku di nava xwezayê bi xwe de biherikin û bi vê yekê ew li dûr bi xwezayê were parastin. Li hember qirêjkirina çem û bindava, divê ava germ ya malan baştir were parizandin, dê behra me were parastin. Li gor pêzanînên Rêveberiya Meteorolojiya Tirkiyê di nava 12 mehan de bajarê Wanê jî di nav de 41 bajar di asta rewşa awarte de hişkatî pêk hatiye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan. Careke din silav. Li girava La Palma ya Spanyayê volkanek ku hefteya borî dest pê kiriye heta îro sêşemê jî berdewam e. Volkana ku bêtirî 500 mal şewitandiye û bûye egera derketina bêtirî 6000 kesan ji malên xwe, roja duşemê hinekî kêm bû. Lê zanyar hişyarî didin ku hîn zû ye ku qonaxa dawîbûna wê were ragihandin. Deselatdaran daxwaz ji rûniştvanan kir ji derve bimînin û dûrî dûmana ku ji pêtên agir encam dibin, bikevin. بەڵی سیروان هەزانیت ئەم گڕکانانە گەلک جار لە وڵاتانی ئەمریکای لاتین لە ئەوە لە ئیسپانیا شروع دەدادن باشە لە بەری ئێمە کەمتر هەیە تەماشاچێ لە خۆشەویست و جوورهاتینە کۆتایی بەڕامی ئەمڕوومان درود گەرمە هاوکارەیلم لە بەش کارگەردانی هەیەر کەریم و ڕۆبین دۆسکی و لێرێش هاوکارم سێروان کەجۆ پێشکەشتان کەیم و هەروەها منین جاین دیلان ئومیدوارم دەمی خۆش بۆنە سەر شاد و سەرفراز بن.